Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê enekesê daxuyaniyek derbarê xwepşandanên gelê Îranê li dijî hikûmetê derxist. Duh çarşemê sê meha çile Encumena Niştimaniya Kurd daxuyaniyek piştivan ji gelê Îranê re li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê derxist. Di daxuyaniya enekesê de hatiye ku di 28 meha berçeleya sala 2017 raporên li dijî hikûmeta Îranê li bajarê Meşhed yê Îranê derket. û piştî çend rojan xwepşandan berfereh bûn û li zêdetirî heftê bajarê şoreş rabû. û bi sed hezaran ji gelên Îranê ji Firis, Kurd, Ereb, Bilûş, Ezer û hin pêkhateyên din dijî siyasetên rejîma Îranê derketin. Ku rejîma Îranê bi siyasetek birçîbûn û hejartiya gelan û diziya mal û milkên welatiyan û belavkirina bêkariyê rabûbû. Di daxuyaniya enekesê de hatiye ku piştî xwepşandaran sloganên xizmetguzariyê radikirin, diruşim û sloganên siyasî rakirin û daxwaza hilweşandina rejîmê kirin û xwastin Îran destêwardanê ji karobarên Sûriye û Libnanê berde. Tevî pasdarên Îranê û hêzên ewlekariya Îranê zêdetirî ji 20 xwepşandaran kuştin û bi êrîş û binpêkiran rabûn lê ew yek nebû rêkber li pêşiya şoreşa gelê Îranê. û ji sala 1979 ve ew siyasetên binpêkirinê derheqê gelên Îranê tê meşandin û bi taybet gelê Kurd ku her demekê para siyasetmedarên Kurd zîndan bû û çalakvanên Kurd li qad û meydanên bajarên Kurdî li dar vedikirin. Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê piştevaniya xwe ji xwepşandanên gelê Îranê xuya kir û di daxuyaniyê de ragihand ku enekesê piştgiriya xwe dide ew milyonên ku li dijî sitem û işkenceyê rabûye û li rex gelê Îranê radweste û bîr û baweriyên enekesê di daxwazên wan di azadî, demokratî û aştî û rixwandina rejîma Îranê de aniye ziman.